دەگەڕێنەوە بۆ باکووری کوردستان و گوتمان لەگەڵەوەی کە قەدەغەی چالاکی و خۆپشاندان ڕاگەیەندراوە، بەڵام هەندێک گردبوونەوەی خەڵک لە جۆڵەمێر بەردەوامە، کۆمەڵی خەڵک گردبوونەتەوە لە دژی ئەو بڕیارێکە سەرۆکی شارەوانی لادرا و قەیوم لە شوێنی دانراوە. لەسەرەوە میوانێکمان لەگەڵا بەڕێزەکی ئێرمەز پەرلەمانتاری دەمپارتی ئێستا ڕاستەوخۆ لە جۆڵەمێرگەوە لەگەڵمانە. بەڕێز ئێرمەز سڵاو لەبێت، تۆم کاتت باش، سپاس کە لەگەڵمانی. ئێستا دۆخەکە لە جۆڵەمێر چۆنە؟ ئەو خەڵکێکە گردبوونەتەوە ژمارەیان زۆرە؟ بله دماوە خوش منتزانی دوی هزیرانه هەلبژارتنên جرنی ڕەش هەبوو لێ دێژ بحیلە و دەپ و دۆڵاوان و سویەکی ئادارێ هەلبژارتنا جرنی ڕەش هاتی بوو بەتالکردن لێ بەلێ دوێ هزیرانێ و هات نوڤەکردن bi dengek bilend gelê curnê reş dîsa li bî naxafadî derket û dem partî vedê serket û bî siharê wekî dû mixabin em wexta ku rabî ser xwe me dît ku îrada gelê Colemêrgê û qayîm danîne li ser şaredariya gelê Colemêrgê û em ber bi Colemêrgê vehatin û em biçin me got piştgiriyê bidin gelê Colemêrgê û em vê qesdkirinê qebûl nakin, vê desteserkirinê em qebûl nakine. Niha li pêşiya şaredariya Colemêrgê ne birêzekî? Belê niha em Colemêrgê ne û em du hatin vê derê ez û çalakiyên ku me kirin ji were parve bikine em du hatin vê dê dema em hatin vê derê bi girseyî gelê xwe ve em ketin kolana û sûka Colemêrgê bi gelê xwe ve me çalakiyek pêk anî û me got em îrada û hatî gaspkirin em nas nakin, em qebûl nakin. Gelek cure wisa îrada hatî bû gaspkirin du cara AKP û MHP bi vî awayî îrada gelê Kurd desteser kiribû. Bi vî awayî çareserî pêk naetin li ser we qesê em bi gelê xwe Colemêrgê ve me çalakiyek pêk anî bû. Kagzekî planî Dempartî çi ye? Heyeta ma giştî a hevserokên me yên Partiya Herêmên Demokratîk ew ji ser de Colemêrgê bûn du bi wa ve dîsa saet heftê şêv em ketin kolana dîsa bi girseyî me çalakiyek pêk anî bi dirûşma me çalakiyek pêk anî û ji derveyî me got em dîsa biçin li ber deriyê şaredariyê em ê destpî rûniştinê bikin û pêşiya me dorpêç kirin hêzên ewlekariyê ên AKP û MHP em nehêliştin biçin û şaredariyê wê dê li belê ber deriyê parêzgeha Colemêrgê em rûniştin şêvê dî heta niha û em rûniştinê çalakiya xwe dom dikin û em ê li ber xwe bidine bi gelê Colemêrgê ve em ê li ber xwe bidin. Ev îrada hatî desteserkirin nayê qebûlkirin bi vî awayî AKP û MHP îrada gelê Kurd aslında qebûl. Başa berezekî eger guyed li min e talaniyê tasfiyê tunekirinê bişaftinê kürtir dike ser we qesî înkarkirina îrada gelê Kurd e. Kagzekî eger guyed li min heye eger guyed li min bê Dempartî çi dika? Êsta planî Dempartî bo em doxeke durustbor çi ye? Dengê we xweş naye? Dempartî plana Dempartî çi ye? Çi dike? Erê heta dawiyê em ê li ber xwe bidin hom zanî Sûriyekî adarê û li wanê ji Dempartî li ser ketibû û hewl dan ku îrada gelê wanê ji desteser bikin lê belê gelê wanê birêxistinî tevgeriya îrada xwe xwedî derket û AKP MHP gah xweş ve avêt bi wê berxidanê bi wê serhildanê û niha jî elbet me bernameyek daniye pêşiya xwe îro hevseroka ma giştî a Dempartî Tuley Hatîmoğulları wekî dî hinek heyetên partiya muhalefetê jî opozisyonê jî bên vedê wekî CHP wekî hindî rêxistin yên bên vê derê wekî saziyên cur bi cur yên civakiyê bên vê derê bi girseyî em ê pertek nîşan bidin em ê Hûn ê her li pêşiya deriyê parêzgariya Colemêrgê bimînin? Dengê we xweş naye? Hûn ê her çalakiya xwe li pêşiya deriyê parêzgariya Colemêrgê bikin? Em ê hewl bidin biçin li ber deriyê şaredariya Colemêrgê li wê dê rûniştinê pêk bînin daxuyaniyê bidin lê belê em niha li ber deriyê parêzgeha Colemêrgê ne. Belê. Aloziyên ku doh derketin yani polîsan hewl da rêl ber we bigire. Ti kes hatiye desteserkirin, hatiye binçavkirin?
نخی حتی نات کس نات دست سر کردن به آوای نرمی من نهلش دست سر بکن هاو دانکو دست سر کردن بکن هنگ جوان دست سر بکن لبل من نهلش جبوها قصه امی هاو بدن به دموکراتیک به آشتیانه چالاکی خود دوم بکنن. باشە بەڕێزەکی جگە لە لایەنگرانی دەم پارتی هەڵبەتە دیارە کاردانەوەی زۆر هەبوو لەلایەن پارتەکانی دیکەشەوە جگە لە لایەنگرانی دەم پارتی لایەنگرانی پارتەکانی دیکە هاتوونەتە نێوەم گردبوونەوەیە دەنگیوە خۆشنەوەی ئەس نابیست جگە لە لایەنگرانی دەم پارتی لەو گردبوونەوەی کە ئێوە ئێستا ئەنجامتان داوە لەوێ هەن دی پارتەکانی دیکە لایەنە سیاسەکانی دیکە لەوێ هەن ئەلبەت ئەم ژبەرکو زانی ترکیەدا پرزگیری کورد هەیە حتی داویە ئەمێ سیاست و دموکراتیک ئەمێ پێش بخن ئارمانج و هەدەفەمە ئەوە پرزگیری کورد بەوی ئاوایی ئەم ترکیەدا چارەسەر بکەنە لێبەلێ ئایکەپەمە ئەوەن زانی ژبەریا di serdema îrada gelê Kurd desteser dike û demokrasiyê di direxekê em vê qebûl nakin gelên Tirkiye jî aslında pêşberî vê gaspkirinê ye hûn jî zanî dû pêve jî gelek kesa gelek ez ê bêjim rewşenbîra û yên ku saziya û yên ku opozisyonê bertek nîşandan ev pêşberî demokrasiyê ji bo qesê em ê elbettekî siyaset û demokratîk heta ji me bê em ê pêş bêxin lêberê AKP û MHP برێزەکی astangiyê dertêxin gelekî bijartina دەگوت ji partiyên diniyên siyasî weke CHP û rêxistinên civaka sivîl dê şandê wan bêne Culemêrgê îro kî jan partiyên siyasî şandê xwe dişînin ji bilî CHP ve ji bo opozisyon yê bê ya CHP jî yê bê tîp jî yê bê YRP ew jî yê bêne wekî dî saziyên cur bi cur wekî dî ji rêxistina EHP ew jî yê bêne li vê derê dengê xwe bilind bikin SYKP jî yê bêtin ew jî yê dengê xwe bilind bikin saziyên sivîl yên civakî ew jî yê bêne barwên giştiyên Kurdistanê de ew jî yê bêne li ber deriyê adliyê û dadgehê yê îro daxuyaniyekê bidine yani nayê qebûl kirin gelê me Culemêrgê jî vê gaspkirinê vê desteserkirinê qebûl nake û dibêje me bîna xwe hilbijartiye bîna me û hevşaredarên me û em ê bi wa ev serdema ku ketê pêşiya me piştî hilbijartinê em dixwazî 5 salê xwe bi wa hevşaredarê xwe re û em rêve bibine em û qeyûmê ku hatî li ser bîna me li ser îrada me em qebûl nakin بەڕێزەکی ئەم دەزانن پارێزگاهێن دینیان باکوورێ کوردستانê çalakî hatin qedeğekirin di gur zaniyariye te ji parêzgehê din îro heman çalakî bi heman avayî birêve diçin ya ne belê ji xwe rêxistina me tem partiyê dû ji got em ê li ber deriyê şaredariyên xwe em ê va çalakiyê xwe em ê dom bikine û em ê yanî nasekinin birêxistinên dîve jî em ê elbettekî bi saziyên dîve bi demokratîk em ê va çalakiya berdewam bikin lê belê û heta ji me bê esasa me elbettekî bi gelê Culemêrgê ve em Culemêrgê xwe em bikarî pertekek nîşan bidin û bi cur çalakiyên xwe zêdetir bikin niha gelek parlamentar û serkirdeyên dem partî û alîgirê we li vê derê rûniştîne li pêşiya deriyê parêzgariyê em niha neh parlamentera ve em ber deriyê parêzgeha Culemêrgê rewşa nava avahiya şaredariya Culemêrgê çawa ye endamên encûmenê dikarin biçin ser karê xwe yani hûn dizanî ji qayim desteserkirina li ser bîna gele wexta ku qayim tê li ser şaredariya encûmenên meclisê ji qet nikarin kar û xebatê xwe bikin ji derveyî hukûqê hûn dizanîne ne demokratîk e ji bo wê jî elbettekî encûmen jî kar û xebata nikare bikin dû ji hewldan ku biçin şaredariyê pêşiya wa girtin hêzên ewlekariyê nehêliştin bi çunku hûn jî hatîne desteserkirin ji xwe ti kar û xebatê hewe nemaye û parêzgeha Culemêrgê yê bê vê de kar û xebata bikitin wekî qayim hatiye nîşandan wezareta kar û parê hundir
اف بریار ستاندیه بەڕێز زەکی ئەگەر کو سەرۆکە شارەوانیە ناتەڤە گەڕاندن هون سەرۆکی شارەوانیە هون چ دکەن دنگی و منابیس ئەگەر کو سەرۆکێ شارەوانیە هەفسەرۆکی شارەوانیە نات بەگەڕاندن دەم پارتی چ دکە البته که امه بچالاکین خو هول دن کو اف بریارا کو سوسرت جدر به حقوق جدر به وجدان جدر به اخلاق به وگراندن و امه چالاکی خو دوم بکنه امه دنگ خو زیده تر بکنه بگل خو کردستان و این ترکیه و لیبله و بگل جخوا به دست سر کردن قبول ناکه بریان آج دو جارا ایرادا گلی ما حاد دست سر کردن به جارجه او بریار نه بگراندن ام ناسکنن امی چالکی خود دوم بکنه و هری آستا هری جور داشه امی پیک بینه ده آستا هری جور ده مبستت چیه برز زکی؟ بگل خود به گرسایی و به دموکراتیک به آشتیانه امی چالکی خود پیک بینه و که دیجن و مجلسه حوالی مین ویده و رایا گشتیج بکار آگاهدار بکن رایا گشتی ناونتویج بکار آگاهدار بکن و امه بوی آوای دنگ خواه بلند بکن هونه وی پرسه ببین پرلمانتویا ترکیه و که پرلمانتارین دم پارتی؟ بله ایرو حوالی ما الویده یک واتیم پیوردار کرن البته که یه به پرسگره که الویده بینن سر زمان باش گلکی سپاس برز زکی ارمز پرلمانتار دم پارتیه جپیشیا آواهیا پارێزگاریya Culemêrgê باوایەکی ڕاستەڕاست و گەلمە بوو تمێوانێ مەوی گەلێک سپاس زۆر سپاس